Me tîne ziman, dengbêjî edebiyata me nexş dike ji bona wiya. Eger ji we re dibêjim rûmeta we cem gelek heye. Ew ê ku di rêça dengbêja de biçe, ew ê ku dengbêjî berdewam bike, ewa ji me re çavkanîkî pir mezin e. Spas mamoste. Saet xweş. Evdalê Zeynê jî heye. E e. Evdalê Zeynê jî heye. E. Patnosê, pardon, Na. Hacı Abdülkerim'i Vanê ya Na. Patnosê dibêjin. Na na. Hacı Elbaqî. Erê erê. Te dîna veşartibû. Erê. Ahmedê Xanê Feqiyê Teyran. Erê erê. Selhatînê Eyûbî, Mele Seîdê Kurdî. Nam heray ser Mehmet Uzun negotiye min ser Celadet Elî Mîr Bedirxan, Erebê Şemo, min qala vana bişka kiriye di bernameyê xwe de. Min qala wî kiriye ewa ho. Mehmet Uzun şayê min e. Erê erê. Hedê di ser Mehmet Uzun da da Xwedê hez bike Xwedê emrekî sax bide min saetekî xweş bide min û ez ê li ser vana gişka bixewitim. Evan dengbêjêk me yê para mane min neanîne ziman ez ê ser wana bisekinim şaîrê me, rewşenbîrê me û nivîskarê me ser wana disekinim. Malika. Salê abê Celalettin Mîr Bedirxan te ser wî sekinî ewa dengbêj e yan na? Na, ewa rewşenbîrê me Kurda ye. Ew yaziya Kurdî ilk Celalettin Mîr Bedirxan derxistî rast e? Na, ewa Nivîsiye. zimanê me yê dewlemend bi tîpa latînî ve pêk aniye û Belê da ey erê, erê alfabê rast e. derxistî. Ah, ey Seriya me gişka ew pêk aniye bi tîpa latînî ve. Heft hew ziman dizanibû, di Ewropayê de xwendibû. Mervekî beynelminel bû ha ez wê re ji wî re bêjim. Xêncî ber wiya jî te heyat te heyata wî jî zanî ça hatî dinê ça miriye rehm çiye rehmetê. Giştî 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 min ew kir me aniye ziman. Eva newê Mîr Bedirxan e. Mîr Bedirxan civîna Bota mîrê wê derê bû. Di dema Osmaniyê de hikûmeta Sancaxa hebûn ya hêdî hêdî ji holê rakiribûn bi tanzîmatê ve, fermana tanzîmatê ve. Ya navbera Mîr Bedirxan û dewletê de teşxele çêbû ya sirgûnê Girîtê kiribûn. Girît niha li girêdayê Yunanistanê ye. Li wê derê zivirîbûn, çend sala li wê derê mabûn hatibûn Îstanbulê. Yanî welatê wan ji wan re heram kiribû, nehiştibûn herine welatê xwe. A li wê derê de çend hewzgarê Mîr Bedirxan yekî wî jî Emîn Elî bû, ew jî kurê bavê Celadet bû. A li wê derê de di dema herba cîhana site de dest pê kirine heta vî dawiyê tepûşîn kirine ji bona xelkê xwe. Serxwebûn Cemiyeta Serxwebûnê bi bin serokiya Celadet Mîr Elî Bedirxan ve hatiye avakirin. Celadet Elî Mîr Bedirxan kovara Hewarê derxistiye, kovara Ronayê derxistiye, kovar dergî ye. A li wê derê de Belê jî belê ez heyata wî ez zanim got bira sa hevalê me yê wira jî bizan bi diye te navê Celalettîn Mîr Bedirxan wir de derbas kir. Ewna min got bira ne yê he zanin kî dengbêj e ewa ne dengbêj e loma min dengbêj got sa nîne nîne rewşenbîr e rewşenbîr. Belê. Ez zanim Baş ez.